باش خوندەکارین دەلال دیسان بۆرەنە خەلەکێکەن و وانەیەکەن و پشتی کۆما کۆنفیدراسیۆنا مەدان بداوی کرد دوانەیە چوویدا ئەمێ ئیرۆ چ ببن قرالێن vê کۆنفیدراسیۆنی کی بوون قرالên کۆنفیدراسیۆنا مەدان چارن li gorî dîroknasê Yûnanî here dotdibêje dibê çar qiralê medan hebûn. Yê yekê Diyakoya yan jî navekî dîlê tê kirin jêr bijin Keykubat û yê di duwa jî kurê wî Firortîş e yê siya Keyakser birayê Firortîş e û yê çara jî neviyê Diyako yê bi navê Astiyak e. Astiyak jî ji xwe kurê Keyakser e. Em werin li ser van qirala yek bi yek biaxivin. Yê yekê me got Diyako yan jî Keykubat. Diyako weke damezrînerê yekem yê Konfîderasyona Medan e. Di dema wî de êl û eşîrên Kurdan çi dibe weka hêzeke nû vejîn dibin. Kîja salê de di sala 751 berî Zayînê de. Piştî ku ev Diyako Konfîderasyona Medan ava dike êdî hemû êlên Kurda û Med li derdora wî kom dibin. Diyako girîngiyeke mezin didê çin dadê. Dad me got çi ye? Edalet e yanî. Li cem wîna dad gelekî girîng e. û birêveberiyeke baş di wê demê de meşandiye. Ji bo parestina welatê xwe jî gelek keleh dane avakirin dema ku êrîş ê derdorê werna ser Konfîderasyona Medan ji bo çi? Ji bo ku xwe biparêzin. Çi avakiriye? Me got gelek keleh hatine avakirin di dema Diyako de. Bi taybetî me got êrîşên kê li ser Medan hebûn êrîşên Aşûran. Aşûran zilmeke pir mezin dane Medan. Gelek pêşketinên berçav di dema Diyako de çê dibin û civak di dema wî de gelekî pêş dikeve. Em bêne li ser kîjan bajar ji xwe re kiribû paytext Ekbetan yan jî Hemedan. Ev bajarê ha ji xwe re kiriye paytext û nêzî 53 salan bi navê ev welatê han birêveberiya Diyako serkeftî derbas bûye û piştî mirina Diyako êdî kî tê şûna wîna kurê wîna Firortîş. Firortîş kîja salê hatiye? Piştî mirina bavî wî Diyako sala 655 berî Zayînê de Firortîş êdî dibe qiralê Konfîderasyona Medan. Destpêkê çi dike Firortîş? Ew hozên ariyên yan jî ew êl û eşîrê got di wê demê de yê ji nijada arî yê got ji aliyê Rojhilat ve hatî çi dike wana di nava Konfîderasyona xwe de dihewîne yan jî wa tevlî xwe dike. Di heman demê de çi jî dike? Civaka Persan jî birêveberiya xwe ve dide girêda. Civaka Persan me got di tişta dike ya yekê ew kesên ew êlên ê ji nijada ariyên yê got ji aliyê Rojhilat ve hatî dike nava Konfîderasyona xwe de û ya di duwa çi jî dike? Welatê Persan yan jî civakên ji nijada Persan wan jî tevlî rêveberiya xwe dike. Bi van pêşketinan de ji xwe gelek pêşketin di dema Firortîş weke bavê xwe Diyako gelek pêşketin li cem Medan çê dibin û gelekî welatî wan e bihêz dibe. Van pêşketinan re Aşûr êdî dikevine Matirsiyê de. Dibêjin dibe ku em tiştekî bikin ji bo ku em me de bişkînin. Lê tu carî Firortîş weke bavê xwe tu carî gefên ku Aşûran li welatê wan dikirin tu carî napejirîne. Pêşveçûnên li welatê Meda di nava gelên Medan de çê dibin. Ev pêşketinê ha bala kê dikişînin? Bala Aşûran dikişînin. Rewşa ku derketiye holê ji bo Aşûran Matirsiyekê dide çêkirin. Êdî Aşûr me got kevine nava Matirsiyê de ji ber vê jî û ji bo ku Aşûr ji vê Matirsiyê ji holê rakin çi dikin? Êrîşî Medan dikin. Piştî got Aşûr êrîşî Medan dikin di encama van şeran de çi çê dibe? Firortîş û gelek qiralên wan êlan têne kuştin. Di kîja salê de sala 633 berî Zayînê de Firortîş û gelek qiralên wan êlan têne kuştin. Bi vê awayî em vê waneyê bi dawî dikin. Ew her du qiralê din yê bimînin jî em ê waneyeke din de bibin. Em werin niha pirsê nirxandinê. Pirsayekê dibêje damezrînerê yekem ê Konfîderasyona Meda pergaleke çawa di dameşandin. Me got damezrînerê yekem ji xwe kî bû?
دیاکۆ بوویان ژێر بێژن کەیکوبات دامەزراندنەکە سەرکەفتی یان ژی ڕێڤەبەریەکە سەرکەفتی ددا مەشاندن. فرۆرتیش لە هەمبەری ئاشوران تێکۆشی ناخوا چاوا رادگهینێ لە هەمبەری ئاشوران شخوا دەردکەوێ وەکە باوێ خوا تجارە گەفێن ئاشوران ناپەژورینێ. پرسا سیا هەڤۆکێن ڕاست بتی بارایên شاشی بتی پاشانی شار بگا. فرۆرتیش دامەزرینەری کۆنفیدراسیۆنا مەدانە نا شاشە یە یەکەم دامەزرینەری یەکەم کیە؟ دیاکۆ یان ژێر بێژن مەگۆ کەیکوبات. دیاکۆ گرنگیەکە مەزن ددێ دادێ ئەرێ ڕاستە. زێدەبوونا ئێریشان لەسەر مەدا سەدا ماوێ هەژاریە وان بوو نا شخوا مەگۆ دەماگ و ئاشور ئێریشی مەدان دکن دڕێل پێشیان بین یانژی وێ شەرخوا بکن تاگۆ ئازادیە خوا بستینن و یانژی وێ کۆچبەر ببن و وێ کۆلەتیە بپەژرینن. معناتۆ زێدەبوونا ئێریشان لەسەر مەداش بۆ چ بوو؟ نەش بۆ هەژاریاوا بوو نا ژبەر دەولەمەندیە خاکا مەدان بوو. بڤی ئاوایژی ئەم vê وانەیە بداوی دکن حتا وانەیەکە دن ون بمینن دناڤا خێر و خۆشیێدا.